Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratîk de li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro li Kantona Reqayê civîneke ji bo rêxistinkirina jinan li dar xist. Bi dehan endamên meclisê, endamên saziyên sivîl, partî, tevger û rêxistinên jinan li hola civînan a Kombûna Jinan a Zenûbyayê beşdarî civînê bûn. Di civînê de sîstema hundirîn hate xwendin. Pişt re mijarên weke pêşxistina jinan û rêxistinkirina wê di nava civakê û saziyan de hate nîqaşkirin. Civîn bi girtina nerînan û vekirina deriyê nîqaşan bi dawî bû. اليوم تم التجهيز لعقد اجتماع موسع يضم جميع الحركات النسوية. Gelek hazirî hate kirin ku îro li Kantona Reqayê civîneke ku tê de hemû rêxistin û tevgerên jinan amade bin bê lidarxistin. Lidarxistina vê civînê nameyeke xurt ji dewleta Tirk a dagirker re ye ku tu carî nikare vîn û berxwedana jinan têk bibe. Her wiha nameyek ji civakê re ye ku jin êdî di her warî de pêş ketiye û tu hêz nikare wê bisekinîne. Di vê civînê de perspektîvên ku Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratîk de pê ava bûye hatin xwendin û ji hemû kesên hazir re hate şîrovekirin. Em weke jin di Kongra Îslama Demokratîk de erka me ya sereke ew e ku em fikrê rast yê ola îslamî ji gel û cîhanê re zelal bikin. Felsefetihi ve nususihi ve thewabitihi es-sahihe.